Skêça me ya di rêzê de li ser qoronê ye. Nexweşîna qoronê, hûn dizanin ev demeke dirêj e li serê hemû cîhanê bûye belav. Em Kurd jî vê yekê ji nêz de hîs dikin, bi rastî jî. Ji ber vê yekê me jî xwest em vê mijarê bigirine dest. Belê, niha ez xwe didime alî hûn û ez li ku ronîm. Temaşe baş ji we re. Erê zemzema ji boy Xwedê te rihê xwe derxist nahêle ku em deh deqe vê sibê birazin. Ka bihêle ji rûne ji xwe re çi te qewimiye? Hepse girana kijî. Ev komanda dîsa we daniye ku? Yaw xwezî ji xêra Xwedê re rojekê ev komanda li ber vê televîzyonê min bidîta min ê li xwe belav kiribana. Zemzema xanim dîsa te çi ji ve komandê kiriye? Ser pacê min e ser pacê. De îja were ne vê jinkê aqil xwariye aqil îja ji bo Xwedê ka kî qumandeyê xistê nava lab ere çima te xistê nava lapik de he? Wa dibêjin korona nikare çim bike ji ber wê min danî we derê. Te zanî heta ku nîveke tune we dinanê me bişkeyî. Ya Rebî ya Sittar. Ku eger korona bigihîje wê derê ji bira xwe negihîne qumandaya ha ji ber wê min got ha. Ê nexwe tu jî min derman neke ez jî ez ê ji xwe re her binê her alo rûnim. Min anî bîra wê. Xwe dezenfekte nekiriye ne. Bise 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 bise. Min hel nekirî dezenfekte çi dezenfekte çi ye? Di heyata min biriye ha. Evdila min rast neke Evdila min rast neke. Ji xwe psîko fiskoa min xerab ye. Ê ez zanim ji xwe hemî fîskolojiya te ye bandorên me hemiya dikê. Yaw qurbana çavê te ka hindekî pênc deqe li min guhdar bike. Çi? Zanê dema Ha guhdar dikim. Virûs dema ku nû hatî motivasyon guhertiye. Dema ku nû îcat bûyî a. Hezanê piştê bû. Dikeniya. Û paşî hêdîka ço ser çokê xwe û destê xwe. Û hat meşiya. Hêcî dikene. Piştî demekî sere derbas bû, rabû ser piya û li deşt û zozan û ser wa dar û deviya hemî geriya. Piştî ku demeke dî sere derbas bû pê de, anha êdî dibêjin baskê wê çêbûne û difire. Evdila. Difire. Evdila tê bifirê Evdila! Henekê xwe bi vê mijarê neke Evdila henekê xwe bi vê mijarê neke. Ya ez henekê xwe nakim ka pênc deqe ez hêvîş te dikim bisekine em ji xwe re televîzyonê guhdar bikin. Roj baş temaşevanên hêja roj baş em ê niha bi mijarên koronavîrusê li derkevin pêşberî we cî were çi me bişopînin. A yek. Du du. A a se sê. Pîrê! A. Sibiha te bi xêr ez karim pirsekî ji te bikim gelo? Bipirse kurê min. Xêr bû te ez ji wê de pîva heyanî hatî cem min ku tu rûnê tu çoyî wê dê dirûniştî? Kuro ez di hedefa korê nedame. Ez wî dixapînim bila bila nizanîbe ez di kur rûniştime ho. Yanî tu dixwazî koronayê te bixapînî ne? Eh eh heta ji destê me hat ho. Ya pîrê can qurbana çavê te tu di hundirû de yî hewceyê lapik û maske û gore û nizanim çi nake ha. Ne tu li karê xwe binêre ho. Bicehenime çi ji te re niha? Erê temaşevanên hêja ez Ebdulhekîm Luqman ez anha ji we re dibêjim ev Wîrûs pir talûke ye, pir qurnazî tev digere ha baldar bibin, baldar bibin, piştre nebêjin negotiye. Erê, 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 ev wûrisana pir qurnaz tev digerin ha. Eman, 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 divê ev gelê me yê rojava pir baldar bin. Pîrê can, nabêje ûris, dibêje virûs, virûs, televîzyon wer dibêje ha. Lê her du jî wekî hev in ha. Pisê, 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 pismamê hev in ha. Qala çavê te Pîrê can, ya û ma bêka çi eleqa ûris û virûs û rojava û kurdan pê heye? Çawa çi eleqa wî bi me tune? Kuro eleqa wî ji zindana heta neçariyê bi me re heye ha. Ya bi Xwedê dema ku meriv hinek kûr difikirê ne mimkun e ku meriv maf nedê pîrê can. Her bijî ji te re pîrê. Belê gelê temaşevanên hêja aniha deqeyek dawî gihîşte destê me. Tenduristê Wezaretê û Serokwezîrî daxuyanî dan çapemeniyê gotin mîzgînî. Mizgîniya me ji gelê me re, me kampanyayekî nû daye destpêkirin û ji îro û pê ve hemû gelê me êdî wê kolonya û maske bide ber devê xwe, em belav dikin, bê pere belav dikin, hemû gelê me re qurbana gelê me be! E e e e. Milet ji xwe re laboratuara de aşî peyda kir, aşî em jî ancax pey kolonya bikevin dayê tu bînî. Zemzema, Ha. kolonya dermanê korona ye. Kolonya, kolonya, na. De tu, de ew Urisana zêde me dixapîne na. Xêr e pîrê, dîsa kî me dixapîne? Kî? Kuro, kuro, tenê ne Urisa, ew dewletê der doran hemî dixwazin me bixapînin, pêşeroja xwe li ser axa me ava bikin ha, Xwedê bela wan bide ha. Her bijî pîrê car, bi rastî jî serê vê sibehê beriya taştê te jîmnastîkeke gelek fikrî û mejî kir, her bijî saet xweş. Ew saet şeş. E e. Wî wextê min û sporê hat ez ê biçim parqê hinekî plastîkê bikim. Pîrê car ne plastîkê jîmnastîk, jîmnastîk. Tamam ez ê jîm û lastîk bikim. Ez va çûm ha. Nebî nebî derdikevin derve. Li derve koronavîrus heye divê hûn xwe baş biparêzin. Yanê eger ku hûn derkevin derve hûn ê nexweşî bi nexweşiyê kevin wê demê hûn ê nexweş kevin. Lê ger ku hûn bibêjin na heram ez ez ê derkevim derve ji xwe re hewakê bistînim ew însiyatîfa we de ye hûn dikarin derkevin derve. Lê wexta ku ev bike lê ez dibêjim hûn dernekevin. Ji ber ku li derve wexta ku hûn bi vîrûsekî re rû bi rû werin wê demê dibe ku hûn nikaribin xwe biparêzin. Lê tu dikarî bibêjî yaw heyran ji te re çi ez dikarim xwe biparêzim ez ê derkevim derve ji xwe vîrûsê jî biparêzim. Lê ez dîsa jî dibêjim dernekevin. Dernekevin ji ber ku ev vîrûs ji ber ku qurnazî. Kurê kerê derkevim yan dernekevim biryarekî bide. Pîrê tu dernekeve tu rûnê. Kurê kerê a. Wele. Êdî me dixapînin ha. Derî lê dixe derî. Ez hatim. Bise, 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 bizivire, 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 bizivire. Kira jî maye. Ava korona. Yaw dayê, tu vê meselê zêde mezin û dirêj nakî. Keça min, tu dizanî ez tiştê piçûk mezin dikim, tiştê kin jî dirêj dikim. Baş e, te taşê amade kir ez ê direngî bimînim ha. Wê patron jî hêrs bibe ha. Wî keça min, cihê kar nabêje em naberekî bidin ji ber vê nexweşiyê? Nabêjin, nabêjin. Qîza min, yaw hûn 100, 150 hûn di wê xaneyê de hûn dixebitin ji boy Xwedê, ma ji boy tenduristiya we ne xetere ye? Na bavo wisa nafikirin. Hê jî dibêjin zûtir bixebitin da ku ev sîparîş bên xelaskirin. Ji xwe li gorî van ev krîz bo wa derfetek e ha, ma hûn patrona nizanin? Wî Rewşa mirinê çawa dibe derfet keça min? Nizanim, dibin, dibin em li benda genelgeyê ne. Bi birêz genelge divê reqê. Nizanim. Êdayê ma te digo qey çawa ye? Ji xwe pîvana kapîtalîsta ev e. Hinek dikin, hinek jî dixwin. Sipî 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 bang sipî sipî bang sipî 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 bang sipî sipî bang. Hûn niha li mala xwe rûniştine û di bêrika we de jî pere tune ye. Em ji we re dibêjin werin Spî Bankê, werin Spî Bankê, werin. Ê mala we jî tune hûn îpotek bikin, werin Spî Bankê. Em pereyan bidine we. Em wexta ku Vana me spî kirin ha! Te televizyonê xirab kir. Na na, baş e, baş e. Zemzema qurbana çavê te ka pênc deqe naberekî bide wê paqijiyê em nûça guhdar bikin. De guhdar bikin. Elhamdulillah Rabbil Alemin. Ew dibe em pere bidin we. Na, dibêje çend quruş bêrika we de maye û wana jî ji me re bişînin. Demê, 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 çi xweş e demê, rabin hev ra bigirin tev eşq û semê, ka xalê hemê, ka, ka xalê hemê. Hemê hecê, ew here cenetê. Her bijî pîrê, şeref dengê te ruwakiya zingile ya. Gelê temaşevanê hêja deqeyek dawî gihîşte destê me. Divê em vê yekê bi we re parve bikin. Wezareta Tenduristê, belê re jî niha di guhê min de dibêje, Reza Wezareta Tenduristê daxuyanî daye çapemeniyê got, kesên ku emrê wan 65an jortir nikarin derkevin derve, qedexe ye. Ku derkevin derve wê pereyekî cezayekî mezin bi wan bê birîn. Te bihîst ne? Walla tu derkevi derve wê cezayekî mezin ji te re were birîn. Ma ez bûme 65. Yek sal bere tu bûyî 65. Pîrê bi Xwedê tu efên wan nînin ha. Erê keça me erê ez zanim efa wan tine, efa wan jî girtiyê ger ra tine ha hemû kujer û dizê xwe berdidin wey Xwedê bela we de pî lanetê li we. Ya pîrê mere dibêje qay tu baş nabînî û nabîzî. Lê tu ji orta kitêbê dixwînî. Biborin, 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 belê guhdar im, belê, deqeyek dawî dîsa. Ew kesên ku emrê wan di binê bîstan de ye ew jî dikarin derkevin derve. Gelî temaşewanên me yên hêja bi wan ji wan re jî qedexe hat, ew jî nikarin derkevin derve. Ku derkevin derve wê pere cezayekî giran bi wan bê birîn. Ha baldar bin. Ê wê demê ez nikarim biçim kar, ez bûm patronê bi telefon bikim. Na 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 biborin şaşik biçûk qewimiye rejî aniha ji min re dibê. Ha biborin ew kesên emrê wan di binê bîstan de ye û dixebitin dikarin rehetî derkevin derve ji bo wan tiştek tune ji bo wan tiştek tune. De patron şîrin ha. Ê xwişkê her tim ji xwe ne wisa bû. Belê temaşevanên hêja dîsa ji we re dibêjim baldar bin. Nebî nebî mêvana hildidin malên xwe. Xwe di mala xwe de hildin karantînayê. Mêvana re derî venekin. Tişta nebêjin çima negotiye. Vê carê rast got. Te bihîst ne Evdila? Erê erê. Bira kes nê mala me ha. Kuro, hevalê te bira neyve dere, keçe tu jî. Tamam daye tu jî. Bira roniya çavê me be. Em deriyê xwe venakin. Em ne malin ha, em ne malin ha. Ha, telefona min ê xist. Telefonê meyze, telefonê. Alo. Alo. Bira. Xwişkê, ez li ber derî me deqa ji min re derî veke. Tu li ber derî? Erê, ser ji min re ber derî. Wey ser çavê wey ser tamam tamam keko tamam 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 tamam. Em ne li mal in, em ne li mal in. Zemzema xanim, Ha? ma ne tu bûyî gava dî te ji me re te digot, Nebê nebê hevalekî we, cîranekî we, dostekî we bila newire. Te çima ji birayê xwe re got erê? Tamam. Weyla, ma ji xwe dibêjin ew kesên ji hecê hatine, hinekê wan bi virûsê ketine. Dibêjim la du hefte ji malên xwe dernekevin. Ev du hefte ne li malê cê re bêje. Cê re bibêje pîrê nexweş e bira neyê. Hinek ji hecê, hinek ji wan virûsê ketine ez wek navê xwe dizanim birayê min. Maske maske bisenin bisenin. Maske maske. Maskeyê xwe bidin ber pozê. Zemzema. Ha. Dema ku birayê te kete hundir û de li min guhdar bikin. He guhê min te ro. Kesek destê xwe dirêjî wî nekin û wer wilo nêzîkî wî nebin. Ji ku hatiye bila dîsa here wê derê. Tamam keçe were piştan were piştan. Hûn amade ne ez derî vedikim ha. Tamam maske maske tamam. Selam aleykum. Xêr hatî xalo, xatirê te xalo. Her her. Bizivire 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 keko bizivire bizivire. Ya çi pis pisî dikî? Min sê teyara guheret kes pis pis nekir. Çi pisî? Ay kevde çavê min a. O pîrê kaz verim destê. Na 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 miqebil miqebil. Ya zaba te. Na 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 wa. Xwazê? Wî ev çi ye? Ya tiştê ku dikirim çi ye ya? Berê hûn qîmeta xalê xwe dizanibûn. Ez ana min zed dikim wek hûn ji kûçkekî nexweş birevin tev digerin. Ev çi halê me ye ya? Estağfirullah keko estağfirullah çima tu wisa gotina dibêjî? Ya qurbana çav de çima tu xwe dixî şûna kûçika de haşa lo. Xalo tu dizanî dîn û îmanê vîrusê tune. Ev Xwedê dîn û îmanê ûrisan tune. Divê em tevdîra bigirin. Ya tiştê ku ji Xwedê hat ser seran ser çavan. Walla hûn vî mijarê zêde dikin bes e ya. Ya tişt Tiştê ku min dikir heqereta herî mezin e. Hûn çi ji min direvin ya? Rewş mezin e divê em nêzî hev nebin. Ê ez ê li ku rûnêm? He? Çi? Şükür çû çû çû. Hendek mabû hûris hûris me bigirta devê min da bikete pozê min da bikete. Şükür me xwe xilas kir ha me xwe Bisenin! Bila bên welîs, welîs, welîs! Bes em aram in, hadi. Gelê temaşevanên hêja qet meraq nekin, me kampanyayekî nû da destpêkirin, Serokwezîr daxuyanî da, got, Em têra xwe hene, ey welatê min, em têra xwe hene! Em ê niha îbarekî ji we re bişînin, hûn ê 10 TL ji me re bişînin, em ê vê nexweşiyê bi hev re têk bibin. 10 TL, tenê 10 TL. Law em têra xwe hene.